Navenda Çanda Barzanî li Hanover daxuyaniya ku ji aliyê Ajansa Hawar ya bi ser rêxistina PKK'ê ve hatiye belavkirin bi tundî îdane û şermezar kir. Di daxuyaniya Navenda Çanda Barzanî li Hanoverê wiha hatiye, Di demekê de ku hêzên herêmî û navxweyî li hundir û dervî Iraqê li dijî destkeftiyên gelê me li Herêma Kurdistanê hevkar in û siyaseta birçîbûnê li ser wan ferz dikin, Her wiha jêderên jiyanê û hêza gelê me yê Kurd dikin armanc, da ku vîna herêmê û gelê wê bikin bin diktatorên Îranê de, da ku herêm bi tenê bibe parêzgehek Îranî ku li parêzgehên wê din were zêdekirin û bin serweriya wê de be. Hevdemî biryara Parlamentoya Iraqê derbarî birîna mûçeyên karmendên Herêma Kurdistanê. Partiya Karkerên Kurdistanê, pkk, Şer li dijî Herêma Kurdistanê, serkirdayetiya wê, Partî Demokratî Kurdistan û malbata cenabê Serok Mesûd Barzanî radigihîne û got, Ev rêxistina teroristî bi armanckirina boriya neftê ku demara aborî ya jiyanê ye ji bo gelên Herêma Kurdistanê û armanckirina hêzeke pêşmergeyên Kurdistanê dema ku li ser erkê xwe bû ne razî bû, bi ser de jî Ajansa Hawar ya bi ser rêxistina PKK'ê ve daxuyaniyek dirêj li ser rûpela xwe belav kir tê de malbata Barzanî û Partiya Demokrata Kurdistanê tawanbar kir ku ji bo Tirkiyê dixebitin û alîkariya wê dikin ku Başûrê Kurdistanê dagîr bike. Weke ku weşangerên daxuyaniyê gotin, em îro dibin dîdevanê şerê cîhanî yê siyemîn li ser xaka Kurdistanê. Her wiha di wê daxuyaniyê de bang li rewşenbîr, nivîskarên Kurd hate kirin ku bi tevahî amade bin û berpirsyaretiya xwe rabin li hember pîlanên Partiya Demokrata Kurdistanê û malbata Barzanî wekû bi nav dikin. Heman navendê serbar kir ku em li Navenda Çanda Barzanî li Hanover wekû nivîskar, rewşenbîr, helbestvan, hunermend û nivîskarên Kurd baweriyê bi rêbaza rîzgariya neteweyî ya Barzanî dikin. Em daxuyaniya ku ji aliyê Ajansa Hawar ya bi ser rêxistina PKK'ê ve hatiye belavkirin, bi tundî şermezar dikin û tevaya tometên dûr ji rastiyên ku ji aliyê wê ve hatiye belavkirin bi tundî îdane û şermezar dikin. Di vê derbarê de em bangê li hemû nivîskar, rewşenbîr, hunermend, kurdên azad û kurdên wan yên bi rûmet dikin, bi berpirsyaretiyên xwe yên reweştî welatparêzî rabin, rûbirûbûna pîlanên ku pkk û hevalên wê hewl didin li dijî destkeftiyên gelê me yên li Başûrê Kurdistanê pêk tînin bikin. Navenda Çanda Barzanî got jî em di nava çanda Barzanî de radigihînin ku em li pişta Serokatiya Barzaniyan û Hikûmeta Herêmê ne, bi hemû hêza xwe piştgiriyê didin wan. Em ji rêxistina pkk û ragihandina bi ser ve dixwazin ku dev ji belavkirina tevlîhevî, zikreşî, derew, tometên nerast berdin, destwerdanê di kar û barên herêmê de nekin. Em daxwaz dikin ku pkk çekdarên xwe ji herêmê derxîne û vegerîne qada xwe ya rasteqîne li Bakurê Kurdistanê. Kurdistana dagirkirî ji bo wan ji her deverek din ya kurdî giringtir e. Eger ew rast bin, têkoşer bin, welatparêz bin wekû ew îdîa dikin, kiryar, helwêst û daxuyaniyên xwe yên dijminane yên li dijî Partî Demokratî Kurdistan û li dijî malbata Barzanî ku xwedî têkoşîneke dirêj e, bêguman dikeve xizmeta dijminên kurdan de. Di dawiya daxuyaniya xwe de Navenda Çanda Barzanî li Hanover got ku azadî ya ku hêjaya xwînrijandinê nek bindestî. Ji ber vê yekê vegerin ser hişên xwe û bi gelê xwe re li hev bikin û vegerin nav mala kurdî û dev ji kar û xiyanetê berdin.